دشوا هجرانی ده من دخست تشتکی جتره ببیجم تشتکی بقاسی ایشازا گروسان مزین بقاسی بجن آزادی خوشک بقاسی دل دایکا من گرم بقاسی خوینا شهیدان پیروز بقاسی بارانا سینوران خمگین من دخست جتره ببیجم جتا حزدكم ولاتو دماوه خوش ببینرین هیجا دیسات برنامه شبا هجرانی ده دیسا جی ام بهورنه دوی برنامه ده دیسا جی می هول بدن لهندک آلین دن بگرن لور هنرا چعبو هنرا ورگرتنی و هنرا برنگان و بدیمنان بگوده کرنا زیده ترین آزار و ایش و درد و کل میوانا منیا به برنامه سینما گرامه خابین ساج بخیر هاتی سرسرا سرچاوا نام خیره دابیم مستقل سپاس سپاس بو تجی هاوین آمده بونا تجی و شخوا وای وصاد دیار قدر بو یعنی سلیمانیین پیرگی هف بود اشتی او قاسه سال امی هنکی وصاد صحبت هندك بيرانين هندك دسبيك هندك قابين بيشين هندك هولدان او بهرمندي وقابليات بقشتي هر يك جيانا ويش خو هيد چارچوية كونري ده اگر نويسكاري به اگر هلبستواني به اگر سينما غريبه شانو غريبه امجي الوان بونا وران دقرن حتى اني بكار من الوان قهداري بكن خادر دو كولي وان شنه چيجي مرد بيشن ایجا جبو سینمایی جی بلکی هنکی جبو میجی زور به یعنی درباری سینما گریه پیوین مروب چاو بکار بم بیجن دیمنک خوشک وصا پیشکش بکن لی بگشتی امی دست پی بکن و دست پیکرین جی بلاج دست پیکی به یعنی ام بیجن مثلا سینمایی و درهنریه و روزنامه گریه جکو هات راست بجن لقوامن لليسه بوم yani birimli rojnamegeri nekir, birimli sinemakari nekir. Bes mıxabın sistema Türkiye yani eperver dahi brasti sistemi ki zor sakata. Rast min xwestim li beşê hukuk bixwînim. Bes duayî çene bû ji ber ku yani kanunek yan derxistin ez li beşê sosyal bûm xwendekarên sosyal nikaribûn biçine hukuk min jî li nav derfetên xwe fikirîm biryarım li sînemada êrast ew katî wîstim rojnameger bibim yani hezim li peyamnerî bû rojnamevanî bele duayê imtihan bû ez min imtihanım kazanç kir çûm ez zanîngehê İstanbul yekem sal heşta biryarım nedabû bes ku çûm sınıfê duyem hedî hindek yani kanaatim li ser sînema peya bû kêfa min gelek ji sînemada hat hemû roj me film jî temaşa dikir sınıfê sê çûm li Rojnameyê Cumhuriyet staj kir li we derê biryarekî dike min da gotim dibe ez li gel Kurd îş bikim çûme navenda çanda Mezopotamya beşê sînema hebû li we derê min li we derê Kazım Öznaz kir li hindek îşên wî beşdar bûm hindek li gel wan îşim kir duayê çûm سیم پرودکسیون با مهندک با روش تیوی برنامه درست کرد. آمدی؟ نه ل استانبول سیم پرودکسیون. بله. ev kati Kazım Öz bu filmi bahos amadekari dikir. Min ji hindek alîkarî wî kir me çûn film li ser salê nodan bûn. Hindek li ser rojnameyên nodan hindek me lêkolîn kir. Salê notî. Bele salê nodî. Belê. Ji min re got ez ê casting bikim ez ê yani lîstikvan hilbijerim tu ji were.
olay birasti min gotum yani tiş diva katma yani hiç keyf amın jilistik vani nedat nazam çimam. Bahos filmi dirêj bû ne dîtî? Bele bele geleki derece. Bele. Du saat zedetire. Belê. û zimanê film? Zimanê film Tirkî û Kurdiye. Ji ber ku li zanîngeh derbas dibe zedetir bi Tirkiye. Belê. Her ji xwe min yani ev katî Kurdî jî nizanibûm. Dua nazanim paşê çi bû yani çûm casting vallahi li ve dere akterekî bi temen hebû got illa dibe tu bilîzî. Nazanim çi duayê biryarım da gotum baş e. Li nav Bahoz devrê serek bû devrê min. Yani rolekî gelek mühim bû. Li ve dere yani hestim kir akterî bo xwe îfade kirin bo xemên me bo derdên me hestim kir yani gelek nezîkî min e. Duayê Bahoz beşdar çend film edîbûm filmên Tirkiye bû. Yek film hebû li gel Tarık Akan beşdar bûm. 2007 hatime duhok. Bo filme Hasan Hasan bes li ve dere ez li pişt kamera bûm. Ev katî hindek Kurdiyê xwe min pêş bixist. Li ser Kurdî edî min dest pê kir xwîndin çûme devrê Kurdî. Mesela akteriyê dawî bû li weriya na? Meselê akterî dawî nebû. Min ez li ve dere te gehiştim. Ev yani ev işe, ev kara dibe perwerdayî wergirî. Paşê çûm mektebekî akterî. 2 sal li ve dere li ser hemû ev teknîkên Amerîkî, teknîkên Hollywood min perwerdayî dît. Li İstanbul bele. Bez yani eraz Li asas ê hûn İstanbolê diman wek malbat. Bele. Yani emin neh sal bûm hatime İstanbul. Her li İstanbul bûm. Pêş İstanbol ji li Mersin jiyam. Yani her li Kurdistan li dayîk bûm bes li Kurdistan gevrene bûm. Yani wê çaxê hûn nedihatin serdan ba mirovên xwe bibêjin. Bele havînan em diçûn bes ji ber ku ez xelkê Maraşê me em yani li ser ev herema gelek asimilasyon çebûye. Ema yani peyven îlaqeyê me li gel zimanê Kurdî hindek lawaz e. Em ziyatır dayîk û bavên me bi me re Tirkî diaxivin. Ji ber vê yekê jî emin hiç Kurdî nizanibûm. Hindek te digihiştim bes yani ku temaşayê televîzyon dikir zor kem min fam dikir. Li İstanbul 2 sal çûme devrê akterî. Gelek istifadeli ev devreye kir. Gelek baş bû min yani bes duayê ev katî emin gelek gudarî Koma Amedin dikir. Her yani hevde hecde salî ve min gudarî Koma Amedin dikir. Her emin gudar dikir min gotum bi taybet ev albüme derguş zor bo min. Balkeş bû. Duayê Kulîlka Azadî min gudar kir. Her min pirsiyar dikir min ya min digot ev kiye ev denge kiye. Digotin ev xelkê Rojava ye çûye çê niha şehîd ketiye. Başê min ji hevalên xwe dipirsî min digot boçi çima li ser vî tiştek tune. Vallahi hemû digotin ev katî yani ev kas mesela vekî niha televizyon ev ştana ne bû? Li ber vê yekê jî li ser vî zor yani malumatman niye? Yani pêşî bêjin dengê wî bala tekişan? Bele gelek. Bi taybet li filmê Bahoz me strana wî rinde bikar hîna.
yani min gelek hestiyar bum bu ev strana. Min bi taybet ji Kazım Öz gelek pirsiyar kir. Gotum çimali servi belge filmek tune, çimali servi hiç malumatek, hiç tek tune. Ev ji rojek ji min re got tu çima çenakî. بريام بحثا بلقى فيلم بكن متخص مثلا اكتريه الكوي سكني متخص ويا خلاص كن اسطنبول دي صلاة خندن وبشتيوي Piştî ve ترول هبون اللي استقباني ez beşdarî şano bûm. Li ser kitabek hebû bildiğin gibi değil. Li ser zarokên ku salê nodan li Kurdistan jiyana li ser xemê wan li ser jiyanê wan me şanoyek li darxist. Bez akterî yani bi rastî karekî zor zahmet e. Bi taybet bo Kurd. Yani vek numune tu diçî casting li casting akter hildibijêrin. Tu diçî mesela ku Kurd bûyî hindek şansı tu kemtir dibe. يعني Bele. Zor mecaleki zor zahmet e. Yani gelek kez rolek heye mesela. Bu evroda renge set kesti. Birastî zor zahmet bu. Min bir yerde gotum yani ez li heviya karekî nemînim. Dibe li ev mecala dibe ez bi xwe tiştek durust bikim. Bi xwe tiştek biafrînim çêkim. Gotum yan kurte film yan belge film durust bikim. Ji ber ku yani يعني وبلقى فيلم ايه ملك ايه بلى. بيشي بو تدس بيكر bele. يعني بور انا دست بيدي بلقى فيلمي Bele. Yani yekem işemine. Yani ez nikarim zor mezin iş baxım bejim ez dixwazim bibim derhener. Yani tiştekî wisa naxwazim bejim bez ev tiştekî ji nav dilê min hat min kir. Nizanim yani vekî ev yani bo min vekî rê nîşandayne yani ev belge filme renge min bibe ciyekî dî, renge min bibe karekî dî. Bes yani ev işe min yekem bû nizanim paşê çi lê de. او چند سال دريج دكن انا از باورم جميج دي يعني سر دخبته Bele. Min biryarê belge film 2009'da. ده حزارونه Bele 2009 bes hani ev katî bi rastî mecal nebû. Ji ber ku min li hindek yani ji aliyê dike ve mecbur bûm jiyanê xwe bidomînim. بله İşên dike kir mesela li şerîkek min iş kir. Yani işin zor ihtiyadî min kir. 2009 min biryar da çûme Diyarbekir. Çûme Cem Fikri Kutlay. Ji ber ku gotin yani nêzîktirîn hevalê melek Fikri Kutlay. Li gel wî em axivîn gelek kêfa wî hat. Got bi rastî yani bo min tiştekî pir heja. Ev melek niha jî bo min kulekî xemekî zor mezin e. Madem tu biryarekî wisa daye ez dikarim yani yarmetî alîkariye tu bikim. 2010 min biryar da çûme Qamişlo. Gotum ez ê serdana malbata melek bikim. Çûme Qamişlo كاميرا جبت ابو نورمال vallahi kamera rast ايه me bir nusêbin bes li nusêbin heva yani herkes ji me re got yani hûn nikarin kamera bibin. Velatekî zor yani xirab zahmet e. Eger hûn kamera bibin bele yani bi hiç şevekî hûn nikarin tasvîr bikin. Me kamera li nusêbin bi cî heliştim. Çûne Qamişlo pirsiyar me ji hemû kesî pirsiyar kir gotin dibe biçine Amude. Çûne Amude
لآمو دشي يعني ماموستا لسر ناوي توچون اینجا me پرسیار کر گوتن دایک و باوی melek çune kamışlo. Careki dike çun kamışlo. Çun cem aile evi biz aile evi birastı yani aile ki zor zor muhterem bun. Ev roja birastı ile jiyanım yani hiç li birim naçe ev roja. Me aile evi di dayku bav evi bitemen bun. Taban avan tırsan yani jiberku rejim birastı zor zalim bulu ser Kurd. Ne xwastin li gel min hevpeyvîn bikin. Carekî dike ez vegeriyan bo nisêbîn. Çend roja tu malûr? 2 roj. 2 roj. Bele. Ne xwastin li gel min hevpeyvîn bikin, ne tişt ne behsavî bikin. Duayê ez hatime nisêbîn, li nisêbîn iş gotum yani dibe be aile, be malbat ev belge filme durust bikin. Bes bomun birastî hani şikestinekî mezin bu. Duayê li gel hemû hevalên melek min dît, li gel wan min hevpeyvîn çekir. Bes yani hûn jî dizanin astengî li ber sînemaya Kurdî gelekin yani. Pêwîst nake ew şitana bas bikin, bütçe yani birastî bütçe zor mühim bu. Li we dere ravesta îşe min. Li Diyarbekir min gelek hevpeyvîn kir. Bes 2000 eger şaş nebim 2011 yan 12 bu li Diyarbekir festivalê belge filman heye. Evet. Min proje nivîsand. Ev proje min şandim bo festivalê Amêd. Li we dere min alîkariyê 2,5 kişim wergirt. Yani xelat wergirt belge filmê min. Bes li ber îşên dî yani ji ber ku min îşên ihtiyadî şim dikir, îşe şanoşî hebû, nikaribûm li ser ev zor îş bikim bixebitim. 2013 çûme Almanya ji ber belge filme. Li gel Halim Yusuf, li gel Rotinda, li gel Beser Şahin min hevpeyvîn kir. Ji ber ku avan jî ew jî zor nêzîkî melek bûn. Min li gel wan hevpeyvîn kir. Gelek baş bû birastî yani li we dere min takriben nîviyê îş min tewav kir. Li Almanya? Bele. Paşê hindek li jiyanê min hindek gorankarî çebûn. İşê min carekî dike rawesta. Bez min zarok işim, zarokekim bu. Ji ber vêkê jî yani işê min nîvî ma dereng hetem bêjin. Gelek dereng ket bele. Li her yani bi mirov redimînî yani bêjin tê difikir li ser bêjin yani hişê mero de rehê mero de bitiyar karekî meroyê wek te gojî karê pêşîne sedî sed gelekî te dişexulîne û te mijûl dike û birastî ev maveya min her birimli melek bu yani min hest kir îşek heye li jiyanım û min ev îşe tewav nekiriye nikarim destpê îşekî dî bikim. Bi hevalekî min alîkariye min kir me hindek hevpeyvîn mabû me ewan xilas kir. Niha jî me destpê montaj kiriye yani takriben niha tewav dibe belge filmê. Yani em bibêjin sala bê Bele. baş havîn em bibêjin ji xwe yani ez naxwazim hinekî milo kûr jî herim ji ber yani wexta pirsa melek Şeyx Bekir hinekî ez jî pê dilerizim. Lê di van hevpeyvînan de ji derveyî mesela ew biryar dayînê a ku ez ê belge fîlmekî çê bikim ji bo vî însanî.
و ji derve yî mesele çawa bala tekişan piştî guhdarîkirina li Koma Amed. Tişta herî diçûn û hatinê de hevpeyvîna de dostên wî, hevalên wî, yên pêr rabûne, rûniştine, pêr xwendinê, yanî komek kes wê belgefilm de derkevin sedî sed. Bele. Lê tişta herî bala tekişan çi bû? Di şexsê melek de çi hebû? Yani em bibêjin ew tişta gotiliyê digeriya te dît piştî te xelk dîtin. Min li tiştek û lê digeriyam ziyatır tiştim dît. Gava min ev belge film çekir. Yekem tişt ez yani min hemû hevalên wî dît takriben li İstanbul, li Ankara, li Diyarbekir. Hemû hevalên wî li warê xwe bi rastî kesên zor serkeftî bûn. Hindekiyan doktor bû, hindekiyan nûskarî zor başin, hindekiyan şairî zor başin. Yani li gel kî min hevpeyvîn kir hemû daviya hevpeyvîn hemû ji giriyan. Ji ber mesela Melek şahsiyetê wî şahsiyetekî zor Kurdî bû. Mesela İrfan Amîda helbestvan e ev jî birader hevalê Melek e ev ji min re tiştek got bi rastî yani bo min tiştekî zor acîb bû. Got yani salên odakan dawiye yani heştekan destpêkên odakan Melek fikirle operaya Kurdî kiriye. Yani ev bo min tiştekî zor acîb bû. Dibe insan zor yani tebîniyên wî, peşbîniyên wî gelek dibe kûr bibe bo ev tişta. Ji ber ku yani salê kotayê heştekan kes nikaribû Kurdî biaxive. Yek tiştê dike kesekî gelek bi cesaret bû, gelekî aza bû Melek. Ew katî stranên Kurdî got. Yani bi rastî ew Wextek dijwar bû yani taybetî cara pêşî wexta kasêta wayî pêşî derketa Koma Amed, Stenbol û Newroz û yani xeter bû. Zor xeter bû. Ji xwe yani ji xwe dibêjin Koma Amed yekem Koma Kurdiye Tirkiye e Bakurê Kurdistanê. Wisa dibêjin. Nizanim çend rast e. Ez jî wa bawer dikim. Yani min li kesatiya wî bi rastî bo min zor seyir bû. Îca îlaqaya wî bi edebiyatê re zor baş bû. Mesela ev helbestekî Muratan Mungan heye şairek e Muratan Mungan. Ev bo Kurdî tercüme kiriye duayê kirdiye stran. Yani bo min bi rastî zor ştekî mühim bû. Tavan yani hemû ştek mühimtir tiştekî dike hebû. Min her mesela li ser wî ziyatır çi bala min kişand. Mesela ev li beşê tıp dixwîne, li beşê bijîşkî. Înca li nav grupekî de yani stranê Kurdî dibêje yani ev katî bi rastî gelek navbanga Koma Amed. Niha jî wisa ye. û ev hemû tiştê xwe yani bi cî dihile hemû şöhret, îş hemû ştê xwe bi cî dihile diçe nav şax, diçe ser şax. Ev bo min gelek girîng bû. Mesela hevalên wî doktorun, nûskarin ew jî dikaribû ew îşana bike. Her navî çi te behs kir yani ji xwe carekê her wisa not û yek bû bawer dikin destpêka not û yekê bû. Îca vê çaxê wexta kasêt nû derket el Swêdê bû a Koma Amed. Îca kasêt xistibû zerfekê de lê sûretê em bêjin dengbêjeke Tirk derbasî ser kasêtê kiribe ew cê sûret heye û yani ji bo wî wexta ku vekin
ببینن که آویج نی او دنگویج نزان کی جوان بو ایجا هر دنویسان دگوت گوهرتنک پرمزن لور چیوی یعنی جمر دنویسان بله دگوت گوهرتنک پرمزن لباکور چیوی او باکورا گوت ناز دکی نه او باکوره بحث عرب شاشورش گیرید کرو در جرا شعر دشاندن بوی گوهرتنی ره پرکی خوش بو که گشت بو بریاره که گرک اف ولات رزگار ببه اف ملت رزگار ببه اف زمان رزگار ببه وصاد بوی باوریز باور دکم بری خدا چیه بله از باور دکم هست آزاد بوین باوی جهموش تک گرینگتر بو او هست آویجی لگل من با من هستکی gelek mühim yani tiştekî pir taybet e ji ber vê ke min xwest li ser jiyana wî tiştek bikim yani çê xirab her tiştek bikim dilê xwe min rahat bikim. Belê di belgefilm de dengê wî heye stran yana mixabin li ser melek yani video, fotoğraf hindek zahmet bu bibînin. Bez medît mesela melidu davet dengevî dît. Video wî jî heye. Di davet li İstanbulê ya li Enqerê? Eger şaş nebim li Ankara'ya. Li Enqere. Bele. Bes mixabin yani ew katî derfet zor baş nebûyne videoyan wî zor baş nînin. Ji xwe yani mezintirîn asteng li ber min ev meseleyê arşîv bû. Arşîvê Kurdan devlet hemû bi dest xistiye, şewtandiye. Ji ber vê yekê jî arşîvê min tune ye bi rastî. Hindek resîmên min dît, du video min dît, her ew qas. Bi deng stran heye? Ji derveyî mesela arşîvê yanî ji kasêta wergirtin û te dengê wî jî bi kar anî wek bakirawin wek paşxane. Bele min karhîne. Ji xwe eger dengê wî neba yani zor kemdi bu ev belgefilme. Yekem car tel ku dengê wî bihîst? İstanbulê bû? Bele yekem car gava ez 16-17 sal bûm gelek min guhdarî stranên Kurdî dikir. Ev komên me keme hebûn neçeme. Koma Ahmet, Koma Çiya, Agrejiyan. Bi rastî yani bo min ew katî zor girîng bû. Min yekem car albüme dergûş guhdar kir. Duayê apê min heye, apêkî min heye gelek Kurdiya te jî wê çaxê ne baş bû sedî sed. Min hiç Kurdî nizanibû. Bes tenê te guhdarî dikir. Bele. Erê apê te. Apê min tekiliya wî bi edebiyat û müzik re zor baş bû. Ev li zanîngeh bû. Li nav tevgerê ciwanan jî bû. Gelek çalak bû ev katî. Ev kasetekî wî hîna bû. Her tim guhdarî dikir. Ev li Ankara dixwand. Bez car be car dihate İstanbul. Ev guhdarî dikir nizanim çi bû yani bala min kişand. Min jî berdevam dest pê kir min berdevam guhdarî Koma Ahmet dikir. Li Zanko jî berdevam bûm. Her ji xwe min gava li Zanko bûm li zanîngeh min biryar da min got dibe Kurdî fêr bim. Yani niha jî Kurdiya min zor baş nîne ji ber ku min du salin li Silêmanî Soranya te baş bûyî. Bele min du sala li du sal zêdetir ez li Silêmanî me bele. Ji ber vê yekê jî niha fêrî soranî jî dibim. Her du tekel bûn, her du lehçeyê Kurdî bi rastî tekel bûn. Havîn em bibêjin hevalên wî yê ku di wan em bêjin wê gernameya te du gerra li hevalan û li bîranînan û li dostan û bi awayekî giştî. Yê herî em bibêjin ku zêdetir pêr ma, yên herî
ku zêdetir belgefîlm dolmend kir bi bîranînên xwe û peyvîna derbar û derheqî melek. Kî bû? Hinek hebûn û taybet bi pêre. Hemû yani beguman hemû insanên zor zor taybet bûn. Bez bo min du kes zor giring bû. Yek Halim Yusuf, yekîş Fikri Kutlay bû. Halim Yusuf hevale zarokatiye meleke. Erê ew jî giring e. Bele zor bo min zor giring e ji ber ku kesek wisa min bi dest nexist gawa belge film çekir. û min gawa li gel Halim Yusuf axifim min dît ev niha jî heşta jî zor bi şehadete melek müteessir e. Mesela li hindek cî nikaribû biaxife. Giriya zor bo min zor giring bû. Bo wî min hes kir bo wî zor taybete melek. Duyem jî Fikri Kutlay bû ji ber ku melek ku hate Tirkiye, ku hate Ankara bi Fikri Kutlay ra peywendî çedike. Li gel wî koma Amed durust dikin, çedikin. Vaxtê wî piranî li gel Fikri Kutlay derbas dibim. Ji ber belkê ev du kese bo min zor taybet bûn. Wexta belgefîlm çend deqî? Heşta yani ne zelale bes tahminen min 40 dakika, 45 dakika. Böyle. Bes vekî ku gotum yani bedaxewa pirsgirêkê me arşîv bû. Pirsgirêkekî zor mezin bû bo me. Mesela ana ha belgefîlm ji xwe te behs kir hêdî bi dawî tê. İca pirsa a ku em bêjin em ê çawa bibînin, xelk bê çawa bibînin. Ew jî bi rastî pirsgirêkekî gelek mezin e bo filmên Kurdî. Ji ber ku yani sînemayê Tirkiye em dizanin ji xwe keyfiyan zor bi filmên Kurdî bi Kurd naye. İca belgefîlm îş pirsgirêkekî dike. Yani tahammülê temaşevan zor bo belgefîlm niye? Bez ez hez dikim rengê li nav sînemayan da nikarim nîşan bidim. Bez ez hez dikim dixwazim li festîvalan li hindek kanalên Kurdî biweşînim eger derfet bû. Havîn mij bîra kir nuqtak zimanê belgefîlm Kurdî û Tirkî yani? Zimanê belgefîlm piraniyê Kurdî ye. Bez mixabin hindek mixabin Fikri Kutlay Kurdî nikar biaxife, ew Tirkî axivî û Celal Ekin jî yek ji hevalên melek ew jî Tirkî axivî. Bez hevalên wî dî hemû Kurdî axivin. Em dikarin bêjin zimanê belgefîlm Kurdî ye. Ew ên Tirkî wergera wan heyî têkistiyan tune? Bele em ê wergerînin bele. Bele bêguman. Ji ber ku min ev belgefîlma yani Kurdî fikrîm. Bi rastî naxwazim Tirkî bibe. û em bibêjin piştî ku derbiçe, piştî derbiçe. Beşdar bibe em bêjin heger hinek festîvalan bin heger li kabine bê çav ve ez jî nizanim yani vê çavê. Lê tevî yani gelek ana sedî sed li hêviyên yani ka wê çawa biçilo bû sedî sed wê hinek ew bi xwe jî pê te'sîr bibin. Belkî aniha gelek tişt mesela bêjin heger video bin heger resim bin heger hinek tiştê taybetin li ba gelek xelka jî hebin nihayê kesî tune yani li ba xwe helanî bin. Eger suretê zaroktiye bin, heger suretê em bêjin demên xwendinê bin. Çi li Amûdê be, çi jî em bêjin li Enqerê yan jî li Stenbolê be û çi jî li Çiyê be. Yani mirov nizanin ka. Belkî bi derçûna belgefîlm hinek tişt xwe ber derkevin mirov nizanin yani piştî xelk agah lê çê bibin. Bele ji xwe yek armancê min ji ew bû. Min gotum ez dizanim gelek kemasiyên ev belgefîlme hene. Bes bo min xweş çiye rengê kesek temaşe ev belgefîlme bike tiştekî
tiştekî wî bînî, mesela weneyekî wî bînî, videokî wî bînî. İca tiştê dike çi ye, mesela hindek kes hani her tim gudarî Komahmed dikin, bes agahiyan van li ser melek tune ye. Ba kesekî ji bizane Koma Ahmed Rola hebû. melek de. Koma Ahmed hebû heye. Li nav wî kesek hebû melek. Yani li ser wê agahî jî bibe, bo min her evende ji bibe bese. Erê bêguman mesela ew belge û ew em bêjin heger wê nebin, heger vîdeo bin, aniha hebana baş bû. Bêguman. Lê dîsa jê em bêjin ku winda nebin ji bo yî melek û ji bo yî bîranîna melek û ji bo yî rihê melek û ji bo yî helwesta melek wê tiştekî pir baş be em bêjin. Diriya têkiliyan de heger. û ez wisa bawerim ji bêjim wê hindek tişt derkevin îca wê çi bin me ro nizaniyen. Rengê tiştên zedetir derkevin. İca rengê kesekî dî bixwaze tiştekî baştir, tiştekî firehtir li ser melek çeki. Ev jî bo min zor hestekî xweş e. Madem min ev hesta durist kiriye bo ev kesa, dilim her xweş dibe. Yani piştî derçûnê, piştî derçûnê Musa bibêjin. Şixwe yani te behs jî kir ku şixwe bi dawî dibe belge fîlm. Tê projeyek din li ber destê te heye? Yani meseleye em behsa sînema û fîlma û derhêneriyê û bi giştî çi? Erast dixwazim kurtefîlm çekim. Hindek dixwazim binivîsim. Bes yani zor demekê akterîm nekirdiye, lîstikvanî nemkirdiye. Hez dikim beşdarî fîlmek bikim wekî akterek. Bes yani akterî bi rastî bi destê akter jî nîne. Yani kesên dike de tu hildibijêrin, tu nikarî biryar bidî. Ji ber wê ke niha dixwazim binivîsim, rengê kurtefîlmek çekim. İca bo Özgür Gün TV dixwazim bernameyekî hunerî çekim. Li Slêmanî. Bele li başûr. Li başûr. Bele li ser hunermendên başûr, li ser jiyanê başûr dixwazim bernameyek çekim. Yani bername wek dokumenter biya? Bele, wek dokumenter. Hez dikim yani yên kevin yani yên nû? Nû. Bele. Hez dikim xalkê Bakur û Başûr hevdû baştir nas bikin. Ji ber ku Bakur û Başûr her tim mesela ji aliyên siyasî ve ziyatır yek hevdû dinasin. Emin hez dikim ji aliyê hunerê ve mesela Bakur bizanî li Başûr çi heye. Ji xwe navê bernameyê me jî bawer dikim bibe başûrname. Hunermendên Başûr mesela peykertiraş, venegir, ressam, stranbeş. Bez alternatif en ku hemû kes nas nake. Dixwazim ev kesana nas bikin. Yani dixwazim çandê alternatif ve başûr bidime nasandin. û çend deqeyî bername? Yani yan wê çend deqe be? Bawer dikim nîv saat. Nîv saat. Bele. Nîv saat bibe. Lê havîn pirsek dijî em bibêjin. Jiyanek li Bakur û li Stenbol û yani û li başûr jiyan û li Slêmanî wisa mirov çawa dikare wê berawerdiyê yan jî muqarenê bikin? Maste ev pirsekî zor bixeme. Ez yani rast her tim li İstanbul bûm bez bi hiç şevekî min xwe aîdî İstanbul hes nedikir. Yani min hes dikir berdewam li we dire ez kesekî xerîbim. Bez ku hatim Slêmanî tawan yani êre bêguman welatê me ye, herçend ez
ji ev beşê Kurdistan nebûme bes li wir hindek şt li gor İstanbul azadtir e. Kêfa min gelek ji Slêmanî de êraz. Bez zor ji zahmetî dîtim lere. Zor bo min zor zahmet bû. Ji aliyê ziman ve gelek min zahmetî dît. Bi rastî soranî û kurmancî zor cuda ne. Înca min bi xwe yanî kurmanciya min jî baş nebû. Yani ez min her bi hevlê xwe hindek kitabım xwînd. Niha kurmancî dixwînim. Yani hez dikim kurmanciyê xwe pêş ve bixim. Bez bi rastî soranî li ser zimanê min zor tesîrî heye. Ji ber ku jiyana rojaneyî û bele jiyanê rojanayê min soranî ye. Yani zimanê min jî bû sormancî. Bez vekî ji wir li wir ziyatır min vekî keç vekî jin hindek zahmetî dîtim. Yani hindek jiyanê civakî êre li gel jiyanê İstanbul bi rastî cuda ye. Bes na hediyedî fêr bim. Rahatım li gel jiyanê êre. û navî çi ye bi soranî te dixwînî jî ya na helfê wan? Heta niha min xwe fêr nekiriye. Nizanim çima. Lê em bêjin xelkekî Slêmanî eger mijarekê mesela bi ter bipeyî mijarek em bêjin siyasî be, civakî be, edebî be. Ez hemû tiştan fam dikim. Her tiştî. Her tiştî fam dikim. İca min yani lehce nereş fêr bime. Li wir mesela hindek hevlerî cuda daxivin, revandûzî cuda daxivin, Slêmanî cuda daxivin. Hindek şarezayê ewan jî bûm yani. Fêr bûm yani hemû ştek têgim. Jiyanê xwe didomînim. Bo min xweş îje. Kêfa min bi rastî pêştir îş gelek ji soranî dat. Min hes dikir soranî zimanekî edebiyat e yani zor xweş e. Bo min zor baş bû niha fêr bûm. û di mesela sînemageriyê de havîn min nepirsî. Rewş li vir çawayî wilo têkilî hene yan tune ne? Yani derhênerî, sînemagerî, şanogerî yani sistêma ak dipê min jûlî. Li wir êraz yani Başûrê Kurdistan ji beşên dike baştir e. Ji ber ku êrê hikûmetê herêm alîkarî dike ji sînemageran re. Bez mixabin ev du sê sala şerê Daeş gelek tesîr li ser sînema jî kir. Ji ber ku waziyê êre, rewşa êre aborî baş nîne. Em ê dizanin yani xelk maaş wernagire. Mesela pirsgirêkê kareba heye li wir. Rojane heftê saat kareba tune heye li wir. Jiyan ew qas li wir zahmet bûye taban tesîrî li ser hunerî jî kiriye. Mesela hikûmet wekî caran alîkarî nake. Bütçe nade. Ji ber vê yekê jî gelek kem film tê çêkirin. Vabzanim hindek derhenerên ku li derê li Avrupa jiyan dikin hindek car tên film dروست dikin. Bez sinema jî kemin salon gelek kemin. Yani tu mesela filmek çek dürüst iş biki tu ev filme bo veşandın iş hindek zahmeti heye. Tasavvur dikim bez hindek festival hani ev festivalana zor başe bo halk ziyatır sinemaya çandı sinemaya nastike nezik ve nastike böyle. Bez veki film eğer veki sinema gerek bo film dürüst kırdın ha revşa başvur cibrasti başnina. Beri. Berhal havin ber bir davya barnameye için. Spas boy amadabûna te pek hoş bûm. Spas hoş. Çendîn em bêjin hinekî xembar bû jî derbarî melek peyivîn û dîsa jî em bêjin her ew jî erkekê ji erkên van insanan çawa mirov bi li wan û li helwesta wan û li hestên wan xwedî derkeve û
بکیمانی مرو بکار پیچکی یان دلوپک جخوی ناوان جبو جیانک روناک و روناهی و از پر کیف خوش بوم آماده بوناته بیا گلک جاری دیجی مهدود بینن و پشتی گو بلگه فیلم جی در بیچه دیسا جی مهدود بینن و بکارم درباری و هلوست و راکسیون و برتکی کابی چاوی چلوی زی بناویته و بناوی خواه خاطره کی پرگرم جی بینر و تماشاوانی هجاجی بخوازم بناوی میوانا برنامه سینماگر یعنی جیم بین در هنرامه بو بلگه فیلمی هاوین ساج و بناوی خوشی کناوی محمدی حسینی خاطره کی پرگرم حتی نی هفتیابی دیسا ده برنامه شبا هجرانی دم هفدو بینن هون بخیر و خوشی دمین خاطره و دشوا هجرانی ده من دخست تشتكي جتارا ببيجن تشتكي بقاسي إيشازا غروسان مزين بقاسي بجنا آزادي خوشك بقاسي دل دايكا من گرم بقاسي خوينا شهيدان بيروز بقاسي بارانا سينوران خمگين من دخست جتارا ببيجن جتا حزدكم ولاتو